پشتی کولسەی تەبەقە ساڵا 2014 قەزا شنگار کەفتە دەدەستێ تروستên داعشدا li wî demî bi hezaran Kurdên êzdî li wê deverê ketine di destê wan tîrorîsta de û piştî borîna nêzîkî 5 sala ta niha jî herdem hindek rizgar dibin. Operasyona rizgarkirina devera Baxozê de ku hatina rizgarkirin û xweradestî rêveberiya xweserkirin û mala êzdiya lew maşik ku ev bi mavê bi tirş heyveka 38 kes li wê deverê evê hatîn 24 kesin em di niha pêşwaziya wan kirin radest û kesek karwan dikein heke kesek ji wan de navxwan de wezîwiya tenduristî neyê baş bû em dê hewl dên ku revanîna xweşxanê bikîn û ew ya pêtevî bi rabête kirin. Demjimêr dehî şeveya niha çwaryana Girşînê 24 kesên êzdî ji destê terorîstên Daeş hat rizgarkirin. Niha ev xelik li vê re ye kesûkarî wan vê çavereyî hatine wan bûn. Niha jimarek ji wan kesa gihiştiye û pêşewazî şêweyên ciwan wekû keser wekû birîn pêşewazî lê tête kirin birondikan pêşewazî lê tête kirin. مارا کچامنا پین سالا من ندیده مارا خودی 1000 جاریا با ساقی سلامتی مدی الحمدلله شکر ناوی خودی مارا خودی 1000 جاریا با خودی 5 جن ما ماینا کچک و سلامه مو سکرن متخورت نو هاتی ماینا مارا خودی 1000 جاریا با رب العالمین روشکای دیجی به صاحب سلامتی همو بینم صاحب سلامتی مارا خودی 1000 جاریا با الحمدلله جنابی خودی بس معلومات المصرف هون افسارك حتى خودي ريبريك المال خودي ابا مش خودي قبوله خودي كره خير وافحاد ji sercemê bi tir 6000 girtiyan di destê terorîstên Daeş de ji sala 2014 were ta niha li gel van 24 kesa pitinê 3451 kesên hatine rizgarkirin û ta niha nêzîkî 3000 din di destê terorîstên Daeş de mayne û çarên wîsê gelek ji wan diyar dîne û kesûkarên wan jî çavereyî vegeriyana wan in. Şirvan Xıdır Kursad News çuwaryana Girşîn.